Derew ji binî ve hikûmetê diherikin. Ne niha ji 30 salan zêdetir derbas bûye, berî vê jî bû lê piraniya me fêm nedikirin. Bi salan ji min re lazim bû ku fêm bikim. Huseyîn fêm kir ku ev derewek e. Şoreşgerên misilman li Abadanê sînemaya Rex şewitandin ne Savak, bombeya li goristana Îmam Riza ji hêla Wezareta Îstîxbaratê ya Komara Îslamî ve hate danîn û tekandin û hecî perçe perçe bûn ku digotin ev karê mucahîdên gel e. Xumeynî pêşî şerê bi Iraqê re dest pê kir, ne Sedam Huseyîn. Heta Sedam jî pir hewl da ku Xumeynî ji destpêkirina şer rawestîne, lê bi ser neket. Xumeynî di vê xaniyê sade de nejiya, ew di baxçeyê 4000 metreyî yê Elî Xosrewşahî de dijiya û bi sedan derewên din. Îran û Îranî ji Komara Îslamî û rêber û fermandarên wê dijminekî mezintir nînin.